Li aliyekî din ev demeke em pir behsa wê dikin. Em dibêjin li qiraxa çemên Xabûr û Ceqceqê sebze bi ava qirêj, ava gemar tên avdan. Piştî gelek giliyan û piştî ku Ronahî TV jî gelek rapor li ser vê mijarê çêkirin, êdî ji bo wê biryar derket. Yanî gerek ev mesele were çareserkirin. Îro Desteya Jîngehê berê xwe da erdekî ji wan erdan û ew cot kir. Yanî ew sebzeyên ku hatine çandin bi temamî ji ortê rakir. Çimkî ev sebzeyên han diçûn bazaran û ji xelkê re dihatin firotin, dibû sersebeba nexweşiyan. Nûçegihanê me Diyar Hesam agahiyên berfireh radigihîne. Ev sebzeyên ku dikevin ber devê terektorê li kêleka ava çemê Xabor yê li bajarê Hesekê ne. Wan ji kokê ve radikin da ku ziyanê li nav welatiyan belav nekin. Çimkî ew hemû bi ava qirêj a çem dihatin avdan. Ev biryar piştî çend salan ji gilî û gazinên xelkên bajarê Hesekê ve pêk tê. Berî niha Ronahî TV gelek rapor derheqê vê pirsgirêkê de belav kirin û hişyariyên xelkê digihandin aliyên peywendîdar. Lewra îro komîteyek ji Desteya Jîngehê, Şaredariya Gel, Hêzên Ewlekariya Hundirîn û Desteya Çandiniyê li bajarê Hesekê hat amadekirin û bi daxuyaniyekî fermî dest bi pêngava rakirina sebzeyên li ser ava qirêj kirin. مهام هذه اللجنة الوقوف على المخالفات الخضروات والأراضي المزروعة. Ev komîte erka wê şopandina rewşa sebzeyên ku li ser ava nepaqij têne avdan. Nexasim sebzeyên ku bi ava karîz û rêgaran ji ber ku dibe sedema gelek nexweşiyên mîna kolera û tîfo. Ji ber ku ava rêgaran gelekî madeyên jehrî û kîmyawî nava xwe de hene. Ev madeyên kîmyawî ne tenê nexweşiyan çêdike, lê belê zirarê li axê û ava bin erd jî dike. Bi gotina komîteyê gelek caran wan cotkar hişyar kirine, lê her dewam dikirin. Lewma li kêleka rakirina sebzeyan cotkar hatin agahdarkirin ku eger qanûnê binpê bikin dê werin cezakirin.